Têkeliyê Rawîn Stêrk ji Semsûrê wê li gel me be. Alîkarî û xwarin li ser wan kesan tê dabeşkirin ku ziyan ji vê erdhejê dîtine li derve mane. Rawîn em têne cem te çawa bi rê ve diçe kar û xebata alîkariyê hîna gilî û gazinên xelkê weke berê hene? Hêvîdar dem baş, axir gilî û gazincên xelkê helbet bi dawî nayên ji ber ku li her derên bajêr em dibînin weke vê dor û rêzek û li pişt min dibînin eşya tê belavkirin, xwarin tê dabeşkirin li ser xelkê lê ew xelkê ku li êvaran li konan neçar in bimînin di nava şert û mercê ne goncav de ne hîna jî ew xelkê ku karesat bi serê wan de hatiye ewa 12 roj in ne serê xwe şûştine ne jî cihên destmêjê li nava bajêr li tu cihan nehatine danîn li wan konan jî helbet rewşeke gelekî giran heye. Ev der ji bo belavkirina her corên eşyayê ye. Em ê wê nîşanî we bidin. Bila hevkarê min pêşî rewşa rakirina kavilan nîşanî we bide. Ev der navenda sûka Semsûrê bû. Berê ev cihê ku niha kavil lê têne rakirin jî avahiya şaredariya Semsûrê bû. Yek ji avahiyên ku bi temamî rûxiya bûn jî avahiya şaredariya Semsûrê bû. Niha li ser wê jî kavil têne rakirin. Ji xwe şaredarî niha nikare ti karî bike. Ji karmendên wan jî hejmareke zêde xelkê jiyana xwe ji dest daye. Ne karê paqijiyê li nava bajêr pêkan e ku bête kirin, ne jî kar û xebatekê din yê xizmetguzariya xelkê li nava bajêr nîne em bêjin. Li vê derê konekî mezin hatiye danîn, li vî konî jî her cor eşya tê belavkirin li ser xelkê tê dabeşkirin. Ema bêje pêdiviya xelkê bi çi hebe ew eşya li vê derê têne dabeşkirin. Em binêrin bê ka li vê derê pêdiviya xelkê zêdetir bi çi heye. Apo merheba. Merheba baba. Tu çawa yî? Baş î înşallah. Çawa yî? Tu çi dikî baba? Sax bî. Nav û paşnavê te çi ye Suadê te? Elî Bereket. Ez Komîrî me. Min heft biraziyê xwe dane erdê. Heft biraziyê te mirin? He. Li vir ne li gund? Li vir. Wekî din? Gund ti deştinê. Li cem me ti pir zewa tinê. Ema dîsa em newêrin di xaniya kevin. Yani xanigî boş in. Ana hûn li ku dimînin? Em çadir e. Çadir dane me em çadirê de dimînin. Germ dibin hûn çawa dikin nava çadirê de? Germ em dişê şevinî dere dikin hat me vir sobekê bistîne be me têkin. Wekî di îhtîyaca we bi çi heye a niha di nava wan konan de di nava vê rewşa xirab de çi hebe baş e? Cihê serşoyê ku serê xwe bişon hene? Cihê destmêjê hene? Ê gund heye ê gund heye ê bajar e tenê. Nava bajêr. He ê bajêr tune. Ê me baniya me mesela em kanin dizika biroşê xwe germ bikin tê kevin ama wira tune fira tune. Yani Adiyaman ev bû. Ê gunda dîsa pir ew tune. Çikî odinê me heye, sobê me hene, avê ez kî be me çadirê kime. Sobe berî li çadirê dakî. He, he be me çadirê kime, çar malê min jî hatine ba min. Çar malê li Adiyamanê hatine ba. Hatine gund û ketine xaniyekî. Ketine wira. Baş e, mala te ava be, serê we sax be. Hêvîdar, hejmareke gelekî zêde xelk di rêzê de ye. Ew birader piçekî îzna me bidin lê binêrin bi hezaran kes hema li dora van çadirên ku alîkarî tê belavkirin li her derê wiha xelk ketiye rêzê. Pêdiviya xelkê helbet bi her tiştî heye ji ber ku xwarin jî bi têra xelkê nîne. Ne wisa bira? Merheba kek. Merheba. Navê te çi ye? Nezîf. Ê we jî xanimanî we xirab bûn, kesî we jî mir? Dew ne dew nehebe ji me mirin. Dew neheb, 19 heb merivê we mirin. Erê. Hûn navendê bûn ne li gunda bûn? Em ê li hundirê bajêr de ne. Ê niha hûn li ku dibînin, ên mayî hûn çi dikin, çawa jiyana xwe didomînin? Ê va dew ser ne ez ê malê birayê xwe me. Xwedeş pêxember lê razî be. Hevalekî min re li yûrde şûn eyar kir min gave kurik birin lora berdan a na teze kurikî li ewe ne yani ode düzenlemiş dikin dek em kî ve şinde lora bimînin. Îçe hundirê xanê min kî peva hîn ke ez li xênî de diwar di ser me de hatin yani. Tu çawa rizgar bûyî ji zarê te, xanima te we çawa xwe rizgar kir? Xweda çok şikir ya Rabbim ez di wê xanî de sax salim min zarokê xwe bi xwe ve derxist çok şikir. Derbasî be, serê we sax be. Ne yani zarok û jin û pîr her kes di rêzê de ye. Etê merheba. Navê te çi ye? Kirmancî pir fehm nakim. Qusrê Heta qasî ku tu fehm dikî. Navê xwe me re bêje. Qusrê me ez me ben bir şey söylemek istemiyorum. Tamam baş e mala te ava be. Ew ne ciwan in merheba. Tu kurmancî zanî? Az. War az çima? Valla bilmiyorum. Baş e. Ne hejmareke gelekî kêm e, rê hêvîdar binêrin. Ew dawiya vê rêzê li kê derê ye xuya nake, ji kê derê dest pê dike ew jî xuya nake. Merheba we bira. Hûn baş in înşallah. Baş e şaza. Navê te çi ye? Navê min Mehmet Şah ye. We jî zirar ziyaneke zêde dîtiye, hin kes karên we, eqrebê we yê mirine mala we de? Eqrebê me hanım tarafında beş on kişi vefat etmiş. Bizim Deh kes. Ha bizim o akrabada da beş on kişi da da mere. Ê we? Ê me dew nemirim. Dew nemeriyê we mirine. 19 kesê we me. Çi yê te bûn ê ku wefat kir? Me xalanê me gê tev bîniya da û gê hat jîr. Hûn gê de bîneyekê de bûn? Erê gê bîneyekê de bûn. Eye me tek qat û ez çok şükür kurik kurfet filitîn ama hasar heye. Hasar heye. Xwedê giya re yardımcı be. Yani tofanek gir serê Türkiye'ye hat Xwedê yani Türkiye re yardım ke. Hûn li ku dimînin pêdivî îhtiyaciya we niha bi herî zêde bi çi heye? Cihê û serşoyê, cihê destmêjê hene? Kirmanciya we pir. Cihê ku hûn serê xwe bişon zar û zêj serê xwe bişona ji depremê vir de wekariye hûn serê xwe bişon cilê xwe bişon. Carekê serê xwe şitiye ez jî ez çûm gund e wê derê av tune bû. Av tune bû çûm gunda gunda av heye me çû serê xwe li wir şuşt em hatin. Ahir û şûnde jî av gidere pir bû zaf bû yani av pir natza heye. A çok şükür gıda jî tê ye Xwedê li giya razî be. Dişarî jî vira jî gil hev dire yardımcı mîna birê hev. Gil hev dire yardımcı dibire. Xwedê li giya razî be. Sabi derbasî be. Hêvîdar li nava bajêr em bêjin ku hema bêje li her derê kon hatine vegirtin, li kona xelk hatiye bi cîkirin lê ew mesela serşê û destmêjê li nava bajêr bûye problemeke gelekî zêde. Ew ê bibe sedema nexweşiyan jî di rojên pêş de. Li hêla din li him li Konyayê li navçeyên Konyayê him jî li Kirşehîrê li van her du bajaran nasê ku kesên ku em nas dikin gelek cî amade kirine. Bi taybetî ew kesên ku li Ewropa dimînin lê xaniyên wan li derdora Konyayê hene derdora 200 xanî xeber şandine dibêjin eger malbatên ku bixwazin herin li wan xaniyan bi cî bibin em dikarin mifteyên xwe bigihînin wan bêyî ku pere û tiştekî ji wan bixwazin bira ew jî agahiyek be xelkê ku li me temaşe dike dibe ku pêdiviyê wan pê hebe. Li hêla din li nava bajêr pişkîninek hatiye kirin li gorî amarên fermî 34500 avahiyên ku li nava bajêr li ser wan pişkînin hatiye kirin. Li gorî vê pişkîninê jî derdora 7000 avahî hene ku yan rûxiyane ên ku nerûxiyane jî bi giştî 7000 avahî divê bêne rûxandin. Li hêlekê jî xelkê dest pê kiriye di nava wan xaniyên ku xisar lê bûye de eşyayên xwe rizgar bikin, eşyayên xwe derxin ew mesele jî piçekî dibe sedema metirsiyekê ji ber ku bê kontrol, bê ku hinekî tedbîr bêne wergirtin xelk hewl dide eşyayên xwe ji nava xaniyan derbixe. Rewşa Semsûrê em bi hevokekê dikarin bêjin ku bajarê kavilan e Semsûrê dî. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji Semsûrê li gel me bûyî.